دەربارەی بەیاننامەیە هاتی دەرخستن ji aliyê YPG ku bi şêweyekî berfireh bang li partî û rêxistin û dezgeh û kesên serbûxwe û hemû pêkhatiyên Rojava herwiha Partiyên Kurdistanî kir ku bi rolekî dîrokî rabin bi Yekrêziya Kurdî ji bo parastina Kurdistana Rojava. Belê gotinên ciwan in. Gava merov carayekê lê temaşe dike, merov tê digihe ku PYD tiştek nuh dîtin: diyekîtî û alîkarî û Yekrêziya Kurdan. Derbarê beyannameya PYD hin tiştê baş tê de hene, lê ez vê bangewaziyê dikim wek çawa tûlderziyekê di nav komek pûş de bigera. Tê wata got PYD li hêviyên biçûk digera. Her wiha ji aliyekî din ve ez dibînim gaveke li ser riya rast û em dizanin ku PKK û PYD du partiyên xuyana bi siyaseta xwe ya pragmatî. Lê beyannameya PYD divê ji gelek aliyan ve û binerînek cuda ji dem û karê li ser erdê û cudabûn û guhertinên tên kirin were xwendin û çiya ew sedema ku hişt serokatiya YPG vê beyannamê derxa û zanîna nebersivdana wan li ser bangewaziya wan ya berê û çima ew nikarin bi tena xwe deverên Kurda biparêzin li Rojava. Gelo ev beyanname wekî berî xwe tektikên siyasî ne ji bo ku pêşmergên Kurdistanê derbasîna kokî û problemên Sûrî bikin, yan em li ber felsefa ku dibêje heger hevkarî û hevrêzî bi kesên cuda û dijber re neba, wê tu bi serkeftinek Kurdî rast neba, li ku be û kengî be û aliyên milmilane kî bin. Em li rewşê temaşe dikin û li beyannameya PYD dinerin dibe sedem ku em pirs bikin. PYD bang dike got Kurd bibin yek û mala Kurdî were avakirin. Lê ewin yê ku girtinê dikin û zindana ava dikin berî her kesî û birayê xwe Kurd zindan dikin. Gelo PYD gihiştiya qenaatekê got ew bi tena xwe nikare rêveberiya krîza Sûriyê û ya Rojava bi taybet bikin? Gelo rast e şepêla Kurdewariya Kurdistanê bi ser şepêla Baasî ya Îran di hindirê PYD û PKK ket? Gelo girêdana beyannameya PYD bi nama Ocalan heye? Gelo Ocalan û partiya xwe alîkariya Recep Tayyip Erdogan dikin di şerê wan de dijî Fethullah Gulen û netewperest û leşkerên Tirkî? Gelo Erdogan pêwîstiya wî bi kesayetek wek Ocalan tune divê dema zehmet ya ku dever tê de derbas dibe bi giştî û Tirkiya bi taybet? Yan kî garantiya bi serkeftina Erdogan di helbijartinan de dike ji bilî dengê Kurdan? Tiştê veşartî çiya di serdana Omer Osê ji bo Herêma Kurdistanê û giringiya ji aliyê mîdyaya Kurdistanê ya ku pê tê dan? Gelo ev bangewazî xefkeke ji aliyê hêzên Esed û Îran û Rûsya ji pêşmergan re bi alîkariya PYD û PKK? Gelo wê rola serbixweyan dirêk û pêkirina mala Kurdî û Kurdistanê ji hindir û derve wê çi be? Gelek pirs li benda bersivê dimînin û pêşeroj wê gelek tiştê veşartî bi de xuya kirin. Adla Ehmed, Bername Ark.